Belê em ê niha jî nivîsekê ji rojnameyê bi we re parve bikin, ew jî nivîsa Fehîm Işik e, me qala Êzîdiyan dikir û rewşa Şengalê dikin. Fehîm Işik jî dibêje ku hemû Kurd deyndarê Êzîdiyan e, ka min wê nivîsê binêrin. Piştî peymana Şengalê ku di nehê Cotmê de di navbera Hewlêr û Bexdayê de hatibû morkirin, ev çend car in hikûmeta Bexdayê demê dide Rêveberiya Xweser a Şengalê, daxwaz ew e ku cihên asayîş lê ne dewrî hikûmetê bikin. Meclîsa Xweseriya Demokratîk a Şengalê biryara hikûmetê her tim red kir û bang li gel kir ku ji berxwedanê re amade bin. Ji ber bertek û berxwedanê hikûmeta Bexdayê Ne biryarên xwe ne jî egerên peymanê heta niha bi cih neaniye. Hikûmeta Bexdayê careke din ji Meclîsa Xweseriya Demokratîk a Şengalê daxwaz kir ku di yekê Nîsanê de cihên asayîş lê ne vala bikin, rêveberî jî tê de hemû sazî û dezgehan teslîmî wan bikin. Rêveberiya Xweser vê biryarê red kir, wê encam çi be em ê bi hev re bibînin. Hin alî dibêjin heke biryar neyê bicîanîn wê artêşa Iraqê êrîşê bibe ser Şengalê. Lê berî ku em li encamê binerin hinekî li ser sedeman em rawestin. Gelo çi sedem hene ku Hewlêr û Bexda navbera xwe de peymanekê çêbikin û dixwazin xweseriya Şengalê ji holê rakin? Sedemên Bexdayê eşkere ne. Ew dixwazin hemû deverên ku dema Seddam de di bin desthilatdariya wan de bû, Niha jî bikeve bin desthilatdariya wan. Belkî niha hêza wan têr nake ku Duhok, Hewlêr, Silêmanî û Helebçeyê kontrol bikin, lê hêza wan têr bike wê sibe roj heman tiştî ji Hikûmeta Federal a Kurdistanê jî daxwaz bikin. Li Kerkûkê çi bi serê Kurdan de anîne me bi hev re dît. Konjektur pêk werê dikarê Kerkûkê dubare bike. Êdî eşkere ye, hemû cîhan zanê yên zora DAIŞ'ê biriye Kurd in û li hemberî paşverûtiya DAIŞ'ê bi qehremanî li ber xwe dan, berdêlên giran jî dan. Ew ên ku nikarîbûn DAIŞ'ê li ser maseya dest bi lîstoka kirin, niha dibe ku fersendeke dîrokî careke din ji destê Kurdan derkeve. Divê Kurd vê derfetê nedine neyarên xwe. Peyva dûmahî jî bila ev be, em Kurd hemû deyndarê gelê Êzîdî ne. Ew hem bermayiyên resen in hem jî li hemberî şerê li dijî DAIŞ'ê berdêlên herî mezin dan. Hê jî bi hezaran jin û zarokên Êzîdî winda ne. Hê jî namûs û xîreta wan tê paymalkirin. Şerma herî mezin ew e ku Kurd careke din Êzîdiyan bi tenê bihêlin.